Ez diçim. Ez diçim ku kon vedim. Li çiyayan û li bajaran. Min destê xwe kişand ji sûkên tarî, kuçeyên teng û ew gundê ku ez lê dayik bûm. Pirtûkên min, bêhna min e zaroktî û ciwanî. Min ji bîra kir, min ji bîra kir xewn û xeyalên xwe. Min xwe avêt nav çeperê dilê xwe. Min dît ku ez şervan im ser çiya. Min dît ku zaroktiya min di paxila dayika min de, ciwaniya min di destpêka têkoşînê de û ez çûm. Û ez û ez çûm çûm li xwe bigerim. Wek kevokek baş şikest û xwe nû ve afirandî. Ez çûm. Min baskê xwe bi azadî xemiland. Termê xwe bêhna dayika xwe û rengê welatê xwe xemiland. Û ez çûm û ez çûm nav duxana cixara xwe, nah bêhna çaya xwe a qaça û reş. Ez çûm nav duxana xwe, nav duxana cixarê, nav bêhna çaya xwe a qaçax û reş.